Parêzgarê Neynewa Rezamendî li ser çûna xelkê Duhokê bo wergirtina panzînê li Mîsil derbirî. Çend parlemantarên Iraqê ev çende bi destkefteke mezin qelem da. Hevwelatiyên Duhokê jî dibêjin, Li şîna ku hikûmet panzînê bi bihayekî erzan bo xelkî dabîn ket, xwe berminetî birayên Ereb diket. Saet pêncê spêdê ez ê çûme Sirayê li Nizarkê. Saet 9:30 9:35 deqe Sira gehiştiye min. Ê ez nizanim dê çawa şûl kem. Heta ez bayê 30 hezara panzîn dikeme sarê ez ê 35 hezara şûl dikem. Vêca heke em û bêjin çine mîsil bira taksiya neşim her rû biçime mîsil bo 30 litre panzînê biçime mîsil dagirim û bêm xwe deve nehele. Ez dibêjim eve nehele. Hel ew e hewlatê me li Duhokê bê sira panzînê biketê. Heke her çû mîsil û şînî li mîsil jî yanî ji çendîn zalgeha derbas bû. Ez dibêjim eve ne çi xizmet e û eve nehele. Wekî li sosyal medyayê diyar bû Her ev panzîne ew awa ji Kurdistanê re tê çîte mîsil. Ê baş e şîna hosa bi zivirîtin piştçiyay bo çi hosa ne dizivirîn. Li Duhokê xalî kiriba têra xelkê Duhokê çinî çiba wêrê. Li torên civakî jî hatiye gotin, ji referandûma serbexwiyê berev xwazxwazokiyê ji karbedestên Iraqê. Rojnamevanek jî dibêjît, Şermizariye bo desthilata herêmê parêzgarê Mîsil dilovaniyê bi xelkê me yê Kurd bibe. Ji layekê ve ez xwe dibînim dilpêvebûneke, parêzgarê Mîsil dilê wî ma bi vî xelkî ve ku heta rêkê bidete vî xelkê em bêjîn feqîrê, belengazê, bêdeselat ku biçin li wêrê panzînê wergirin. Layekê dijî ve yê dibêjte xelkê herê hikûmeta Herêma Kurdistanê, deselatê Herêma Kurdistanê, parêzgeha Duhokê şerm e bo hewe. Ez panzînê bikim me turumbêlê tewe û hîn pê biçine sefre û geryana. Yanî ez vê bi tenê dibînim. Mustehîl e yanî ku eve kêşa xelkî hel ket kêşa xelkî hela wê bilekis ber û vo jî kêşa xelkî mezintir di lê were tu li vêrê lê de vê germ û gurrê here parêzgeha mîsil panzînê bîne axir çi bû te ma. Rojekê dê çî deha dê çî mirov her şerm ji xwe diket biçît rastî. Li Duhokê panzîna normal 1250 dînaran e. Li Mîsil jî bi 450 dînaran e. Evê cudahiyê xelk dilgiran kiriye. El şîna ku desthilata herêmê vê cudahiyê nehêlît, berê xelkê xwe didete mîsil. Her wekî peyama wê ew e, Dewleta Kurdî xewna şaira ye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.